Her sal di yekê Nîsanê de pêkhateyên Ekadî, Babilî, Aşûrî û Kildanî sersala zayînê ya Aşûrî ango cejna Ekîto li dar dixin ku li gorî mêjûya wan cejnên biharê di rojên di navbera 21 Adarê ta yekê Nîsanê tên lidarxistin. Em niha li vir amade ne ji bo lidarxistina sersala zayînî ya Babilî an ku cejna Ekîto ya ku her sal di yekê Nîsanê de tê lidarxistin ku ew rojeke netewî ye ji birayînên me yê Siryaniyên Aşûrî li Rojavayê Kurdistanê. Di wê cejnê de keç û xort cilûbergên floklorî yên taybet bi xwe li ber xwe dikin, her wiha dîlanên floklorî jî tên lidarxistin. Em miletekî resene li deverê û li gorî mêjoya me cejnên buharê ji roja 21 Adarê dest pê dike ta yekê Nîsanê. Kesên di vê cejnê de amade bûyîn dibêjin ku em amade bûne ji ber ku em ji dijmin re bidin xuyakirin ku kiryarên wan nikarin cejnên me rawestînin. Ev çend sal in me cejna Ekîto li dar nexistiye ji ber rewşa ewlehî. Lê îsal em li gundê Gêr Şêran amade bûn ji bo em bidin xuyakirin ku em dikarin rûbirûyê van astangiyan rawestin. Ji ber rewşa ewlehiyê ya xirab ya ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe, bi taybet piştî hatina rêxistina DAIŞ'ê ev e çend sal in cejn û aheng nayên lidarxistin. Lê îsal gelek aliyan cejnên xwe lidarxistin ji bo bidin xuyakirin ku jiyan berdewam e û terorîst tu carî vîna wan qelis nake.